Hêj nexweş bin bawer bike dê hêj giran bît. Heke zarov piçekê xibar dixweş bin ewî dî wî dê te xwarê. Di nava bazarê Duhokê de gelek behs li giranbûna bihayê zeytî dihête kirin. Eger berê hefteyekê yanî tu hatiba di nava bazarê de yek bitlê zeytî yanî bêjîn 2000 bo 2500 dînaran bî. Lê di nûke de 3000 dînaran heta bo 3250 dînaran jî yanî bihayê zeytî bilind bûye. Ez ê pitir digel Ebû Welîd axim ku ew dê pitir me behs bike ka eger çi ne ku bihayê zeytî bi wî şêweyî bilind bûye. Mam dema te baş bîtin. Mam zeyt gelekî giran bî. Sebeb çi ne? Sebeb şerîke ne. Şerîkata heta nûke bi me tîna karton 45 hezara, 44 hezara zêr. Vê gavê kartona biriye 58 hezar dînara bi cimle. Em mecbûr in bitlet zeytê bidene bi 3000 dînara. Birinc eynen wisa birinc yê giran bûyî. Birinc 56, 57 bû, 57 û nîva bû. Vê gavê el efû 57 bû, nike min deyne 58. Birincê bîsta. Tamata eynen wisa giran bûyî. Tof çayê giran bûyî. Tof ev tove weze me da bi sê û nîva bi çar û rbaka bi çar hezara nûkeyê çûya pênc hezara. Belê. Baş e. Ma berî nûke kartona bi zeytê bi çendî bî? Berî nûke karton bi 43 hezara bû, bi 42 hezara bû, bi 43 hezara zêder bilind nebûye. Nûke bi çendî ye? Nûke bi şist e. Erê wala. Tu sebeb yanî hin pêşbînî dikin ku hêşta bihayê zeytê bilind bibî? Xwedê panî li dîv zirofa ye. Heke zirof hêj nexweş bin bawer bike dê hêj giran bît. Heke zirof piçekê xibar dixweş bin ewî dî wî dê te xwarê. Belê. Baş e ma ji bilî zeytê û gebirincê çi bêjin kelûpelê dî giran bûye? Tof çayê giran bûy. Mecînê giran bûy. Mecîn çend e? Mecîn nûke bi du û nîva ye. Mecîn berî nûke bi du ribaka me difirot vê gave bi du û nîva ye. Qudîka belê qudîka zêr. Xwedê bazarî zeîf e gelekî zeîf e. Çê ratib nînin. Hindî ratib nebin heke ratib heba ne bawer bike ev ev nike hemî paqij bûn alemê xwe re bi xwe biribûn. Alemê rojane bi xwe dibet qudîk qudîk bitil bitil dîf mihtacîya wan. Belê. Baş e min gelek spas dikim. Ser çavên birek. Ji bilî yanî bêjîn bilindbûna bihayê zeytê birinc jî yanî gelek bêjîn giran bûye. Ew e berî nûke kartona bêjîn zeytê bi hezar yanî bêjîn 43 bû 45 hezar dînaran bî lê nûke de gehiştiye 60 hezar dînaran yanî bêjîn 15 bû 60 bêjîn 15 bû 16 hezar dînaran zêdetir bûye. Berî ku ez bêjîn daxilî wê aslayê jî bim ez digel rêveberê bazirganî û Ahên xwarinê li parêzgeha Duhokê axivtim, gote min ku ev di ev sala de du sebetên ahên xwarinê hatine parêzgeha Duhokê ku her du sebetan zeyt gel dane bûye ku ev jî sebebekî serekî ye bêjîn zeyt di nava bazarên Duhokê de bihayê wî gelek giran bûye yanî berî nûke bêjîn 2000 heta 2500 dînaran bî lê di nûke de geheştiye 3000 dînaran heta bo 3250 dînaran jî zêdetir bûye.